Di bajarekî ku meytê wî dijîn de me. Bi şîrîna silûeteke xayîz diniqute hizna te ya kevinbûyî. Qîrînên ku berî seredînê şikestine dilivin di malzaroka şarayê de û ji tîna endekoyan vedigere êvar, qurnefîlek kirî xwe bikuje ji porê te. Kengî bixwaze diweşe li kûraneke kifnikî de. Evîneke pandomîmî bêhn dike. Tên li hizna dengê te dilikumin çavên min. Zarok dixilmişin bi meytê min ê li metalan metel mayî re. Di taldeyeke mazovan de ji hîvê dihewişînim kilaman li kulekên hêwî, şevên dûr û çêja hevokên kevzgirtî. Loma tên bîra min awirên te yên fediyok û çeqelikên naşî. Siya wêneyekî dihizire êvar bi rêneriyê. Tebax dadigerin taxên xeydûk, hîn nû bi taranan dihisin zarok. Baranên bihetî, taldeyên lewitî, rengên weldizne, gulava li mijgulên te ket û hêsirên te û sibat diqurivin ji qiraxa çavên te. Ji cihê ku hêsirên te lê ketin diravine agir, zenga zimanê zemên û ferhenga barûte. Tu kîjan çiyayî biperîne sikrat, kîjan bajarî biperîne berate. Di xefikên xeyalên xurifî de çiziyeke çiyayî li bîbikên hechhecîkan dixewire. Tê û awirên te dinikirîne meytê min.